Gelê hevala îro em ê vlogekî çêkin li bajarê Bernê derekî herî bilind li Swîsreyê. Vir jî weke hûn dibînin ev stasyona ya trênê stasyoneke biçûk e çêkirine ji bo zarokê biçûk lê siwar bin. Ev jî çi xweş çêkirine û gelekî dirêj e wilo zîvirê wilo derê îro tîneyê. Vê jî derê zarokan e. Hûn jî û li vir jî xweşik bibînin ampela ya çi dibêjin ya ji bo sor bê kesk bê ji bo trên bisekine meşê trêneke rastî ye hûn dihesin hûn li bajarekê ne yanî. Erê. Ez gelkî teebîm, derek herî bilind e û niha ez ê derkevim derî herî jî herî bilind li dera herî bilind. Ev jî herî bilind burj e û Elmanî jê re dibêjin Gurten Kulm. Başka lê min ha ha çiqa bilind e ez ê çawa kişim. Karin binî jî bînin çiqa bilind e. Her bilind dibe gelkî sar dibe. Bayek cemidî çê. Sta'abîn. Hema hebkî ma em ê biginê herî bilind. Were. Em gihaştine wek Elman dibêjin geschafft. Binê ji xweş e, vir fere ye. Li vir kar ji xwe re bisekirin û bajara Bernê hemû bibînin. Û vir jî gelkî sar e. Êdî jî weka dibînin vir wir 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 kiştî sûret e. Ev sûret e vê de weke jî jî kesk şînkayî û çiya dar. Ev jî vir çiya ne. Tên vê de bêhna we fere dibe bayek paqij heye. Li wê de jî çemba çemba arê. Çemba arê. Çemê arê. Ev jî jî jiyê lîstokê zarokan e weke hûn dibînin gelkî fere û xweşik çêkirine hemû ji texta çêkirine û îro alem ne gelek in ji ber ku dinya zivistan e û sar e lê li havînê alem gelek tên û geştiyar gelek tên geştiyar yanî siyah torîst. Erê û heta xelkê Swîsra bi xwe tên vê de bêhna xwe fere dikin, bîsîklêtê xwe dajon û tên ji xwe re dimeşin. Derek gelkî xweş e bi rastî. Fere ye, şînkayî ye, bilind e. Gelkî mezin e. Ez westiyam bi rastî. Dixwast hepkê bihna min vedê. Û weke hûn dibînin rok derketiye ez dixwazim hepkê va rokê rûnim. Dinya gelkî sar e. Bayek cemidî. Ber ku vê de çiyê çiya Alpa vê de. Bi rastî gelkî sar e em nema karin tehmûl bikim. Ji ber wila bes me vîdyoha xwe kin kir û vîdyoya me gihaşte dawî roka me jî daket û heta vîdyoyek dinê bîmin bi xêr û xweşî bi xatirê we. Ja, also, aber ich kann jetzt nicht mit dem Backen. Wahrscheinlich.